bi qedexeyan rastî nayê guhertin. Felemez Uluh Partiya Karkerên Kurdistan PKK di destpêkê salên heşteyê de li Ewropayê dest bi xeba tê kir. Ji ber ku di van salan de wekî tevgêr nedat naskirin, welatên Ewropa zêde girîngî nedan xebatiyên wê. Bi pêngeva 15 Tebaxê 1984 ve ne tenê li Bakurê Kurdistanê û Tirkiyeyê li seranserî cîhanê navê PKK hat bîstin. Welatên Ewropayê di çarçoya rêxistina Peymana Atlantîka Bakur NATO de li dijî tevgera poyî piştgirî dan dewleta Tirk dagirker. Di nav salan de li ser zextên dewleta Tirk ev hevkarî her kuçû kurtir bû. Di 28 Sibata 1986 de Serokvezîrê Swêdê Olof Palme li Stockholmê di encama êrişekê de hat kuştin. Wê demê bê ku bûyer bê lêkolîn kirin, dewleta Tirka hevkarên wê yekser suç avêtin ser PKK û dest bi propagandayek reş kirin. Bi xebatên dîplomatîk jî xwestin bandorê li maqamên vî welatî bikin. Li ser vê yekê di havîna heman salê de rêxistinên îstixbaratê yên dewletên Ewropayê li hev civiyan. Yekem rojeva civînê xebatên PKK yên li Ewropayê bûn. Di encama nîqaşên dûr û dirêj de li seranserî Ewropayê lêpirsîna PKK hat destpêkirin. Piştî vê biryarê bi salekê di çarçoya lêpirsînê de rewşa awarte hat ragandin. Li ser zextên dewleta Tirk û hin welatên ku piştgiriyê didin wê beşdarên civînê biryara berfirehkirina dozê dan. Ji ber ku wê demê masaya Tirkiye ya NATOyê li Almanyayê bû, ev erk jî dan wî welatî. Di encama vê biryarê de bi parzemîna Ewropayê bi delik û îddiayên nerast lêpirsîna li ser PKK hat berfirehkirin. Di encama xebatek dûr û dirêj û belgeyên çêkirî de di destpêkê sala 1988 de li Almanyayê dest bi girtinan hat kirin. Ji ber ku vê doza gelek kes bi awayekî derqanûnî hatin darizandin, gelek kesan ji wan ceza girt û hatin girtin. Li Ewropayê dijberiya li hemberî PKK'yê bi vê jî sînordar nema. Li ser daxwaza hikûmeta Parlamentoya Almanyayê di 26 mijdara 1990 de biryara qedexekirina xebatên PKK da. Bi vê biryarê re PKK li Almanyayê ket nav lîsteya rêxistinên qedexekirî. Bi vê biryarê ne tenê tevgera Azadiyê Kurdistanê hebûn û tekoşina gelê Kurd jî hat înkarkirin. Ev biryara ku li gor berjewendiyên siyasî yên di navbera dewletên Ewropayê de hat dayîn bi salane dewam kir. Li ser hema mijarê dozek li Dadgeha Federala Brükselê jî dihat dîtin. Dadgehê di sala 2019 de biryara xwe eşkere kir û diyar kir ku PKK ne rêxistinek sûc e. Ji bo ne tenê li welatekî li seranserî Yekîtiya Ewropayê qedexeya li ser PKK bê rakirin demek dirêj e bi piştevaniya sazî û rêxistinên Kurd têkoşînek tê meşandin. Di qada navnetewiyê de jî gelek sazî û kesayetên naskirî piştgiriya vê têkoşinê dikin. Di siyemîn salvegera qedexeya li ser PKK'yê de Kurd û dostên wan li paytexta Almanya li Berlînê çalakiyek bi heybet li darxistin. Di vê çalakiyê de derket olê ku biryarên siyasî yên li ser îradeya gelan tên ferskirin bi xwe re ne tenê qedexeyan înkarê jî tînin. Ji ber qedexekirina xebatên PKK'yê yên li Yekîtiya Ewropayê îro li hemberî sûcên şer ên dewleta Tirk bêdengiyek mezin heye. Dewleta Tirk a dagirker ji bo welatên Ewropayê biryara xwe ya qedexeyê bidomînin çi ji destê wê tê dike. Li hemberî vê siyasetê înkarê û dozên li gorî berjewendiyên serdesta civak nerehet e. Wek di çalakiya li Berlînê de hat dîtin, ne tenê Kurd ji qada navnetewiyê de jî gelek kes li hemberî vê biryara neqiyê li têkoşina gelê Kurd dike nerehetin û dixwazin demildest ew bê serrastkirin. Têkoşina gelan a hevpar di vê mijarda xwedî rolek girîng e. Dewletên serdest hewr didin bi qedexeya rastiya berewajî bikin. Qedexeya li ser PKK jî wisa ye. PKK tevgerek xwedî nirx û girîng e. Di têkoşina xwe ya zêdetirî 5 salî de ji bo azadiya gelan bedelê mezin daye. Di vê rewîtiya bi zor zehmet de tevê hemû cure êrîşan jî wê ji hebûna hilaqê xwe qet tewîz nedaye. Ger îro li seranserê cîhanê bi milyonan kes perweriya vê tevgerê dikin, ev bi saya sekn û têkoşina wê mafdar e. Lê welatên serdest ên ku îro xwe dispêrên modernîteya kapitalîst ji bo vê rastiyê berewajî bikin, çi ji destê wan têk dikin. Bi senaryoyên çêkirî belgeyên li pişt perdeyên veşartê hatin amadekirin û îddiayên nerast dixwazin PKK ji xeta wê ya azadiyê ji nasnameya wê ya şoreşgeriyê dûr bixin û weke rêxistinek sûç bidin nasandin. Tevgera Azadiyê Kurdistanê ku bi pêşengiya rêber apû mezin bû, îro bi saya hezaran şehîdên ji çar aliyên cîhanê bûye gerdûnî.
daxwazê vê gelên ku li çaralên cîhanê ev e ku ev doza mafdar wek heq dike bê destgirtin û nasîn. Bi înkar û qedexeya rastî nayguhertin. Divê bêzanîn ku taybetmendiyek rastiyan heye ku zû an jî dereng derdkevin holê. Êdî rastiyê PKK jî bi xwedî derketina milyonan kesî derketiye holê. Ji ber vê yekê divê bêzanîn ku hewldanên înkar li ser PKK êdî pere nake. Ya rast ew e ku hebûna vê hêza şoreşgerî demildest were qebûl kirin û li gorî wê nêzîkatî jê re were raberkirin.